Serpel û bînerên Serpel Medya em me û êvarê dîsa bi hev re ne bi bernameyekî nû û bi mêvanekî nû hêja ku gelek keda wî di têkoşîna azadiya Kurdistanê de heye û gelekî lêkolîn û pirtûkên wî jî hene. Mijara xwe îro da ku di dîroka Bakurê Kurdistanê de pêngavekî herçend demayî kurt be jî di nav du sal sê salî de be jî pêngavekî giring em ê behsa wî bikin xwepêşandanên Başûr ya jî lîteratura siyasî de navê wî Doğu Mitingleri bi Tirkî ye. Em ê bi mêvanê xwe re behsa wan bikin ji ku em gihîştine ya jî ji ku ew gihîştine wan dema mitînga 67 û heta 69 ji ku gihîştine wê di wî demî de çi bû tevgera Kurdî û gelên Kurdistanî çi tesîrê jê dîtin piştî wî eva gihîşt heta ku em ê behsa wan bikin elbet nêzîkê 15 heb mitîng hatine çêkirin û yek jî pêşiya wî de 1966 de li Farqînê li Silîva hatin çêkirin. Em ê bi taybetî behsa wî jî bikin paşê em ê derbasê ev ê dina bibin. Hemî bi hev re dibin 16 heb mitîng. Ev 16 mitîng di dîrokê de hestekî, helwestekî û pêngavekî giring e. Di nav wî mitîngî, di nav wan mitînga de du ew heye tê de. Yekî jî aqilê ê sosyalîzmê ê têkoşîna çînî ku dibêjin ku rehê xwe ji partiyekî Tirkî ku jê re dibêjin Partiya Karkerên Tirkiyê ji wê Tirkiya wî tîp e û rehekî jî helwest û bingeha û daxwaza netewîtiya Kurda ev du beş di wan mitînga de derketine holê. Em ê bi dirêjî ez zêde behs nekim, ez ê mafê bidim mêvanê xwe Celal Temel ku me behs kir bi xwe xelkê Batmanê ye û bi sala vî îşî de kar kiriye û heta îro jî niha jî gelek lêkolînê wî li ser dîrokê, li ser mêjû, li ser tiştê ku jiyaye nivîsandiye û pirtûkê wî jî hene. Em ê niha te bi hev re rêzdar Celal Temel re bêjin tu bi xêr hatî mamoste. Çava xêre de ser sera ser çava. Eger tiştekî li ser nasandina cenabê te min kêm hêştibe tu temam ke û em derbazê rojeva xwe bibin. Belê, çarşema we bi xêr dem baş hevalnê hêja, guhdarê ezîz, temaşevanên hêja. Îro em ê li ser meselake pir girîng bisekinin. Di dîroka Kurdistana Bakur nêzîk de xwepêşandan ê Rojhilat yanî bi navê Tirkî weke te got Doğu Mitingleri pir girîng in. Ji wê yekê mijara me îro mijareka balkêş e. Lê belê ev ku em cara bêjin mîtîng jî mîtîngê Rojhilatê em ê zêde li ser ê 67 û 69 bisekinin. 67 pir girîng e lê belê beriya va mîtînga beriya xwe pêşandana Bakurê Kurdistanê rewş şewa bû hindik be jî em hinekî ser wê bisekinin ewil. Yani wextê ku em hatine piştî şêstî beriya hingê rewşa Kurdê Tirkiyê Tirkiye Kurdê Bakur çawa bû em li wê birênin. Wextê ku meriv dirêne 38 berxwedana Dersimê vir de Kurdê Bakur bêdeng bûn. Yani meriv kare bêje 20 sal 38 heya 58. Li Kurdistana Bakur pelek nedilibitî. Kesekî Kurd tiştekî nedikir, nikaribû bike. Bêdengî hebû. Mixabin di nava 46a de li Tirkiyê ev partiyê zêdetir ev weka demokrasiyeka piçûk çêbû û hate guhartin çêbûn. Di 50 de ev Demokrat Partî hate îqtidarê û jê vir de hinek guhartin jî jê bûn û hinek nijadperestiya Tirka jî pêş ve çû. Wextê ku em têne 58 em zaf dirêj nekin. Wê demê de Mala Mustafa Berzanî li Rusyayê bû, Sovyeterê bû. Li 58 de di 14 Tirmehê de şoreşek li Iraqê çêbû. Ew çepê Ereba li wirê darbeyek çêkirin û piştê wê meselê de Kurdistana Başûr bizekî rewş hate guhartin û gazîkirin li Mala Mustafa Berzanî kirin ku vegere Kurdistanê. 58 de piştî meha Cotmehê Mala Mustafa Berzanî vegeriya Kurdistanê hate Bexdaya ewil û wî çaxî ev tiştekî pir balkêş bû. Mala Mustafa bi sala li Sovyetê mabû û hate Kurdistanê. Bandora vê li Kurdistana Baxûr jî tabî ki bû. Gele tişt pêş ve çûn û salek pey re niştparêstê Tirka û sîstema Tirka Kurdê Bakur tirsiyan ku belkî ew jî di bandora başûr de bimînin û ew îstîbarata wanaka li ser Kurda lêkolîn kirin û li ser wa sekinîn. Werhasil 59 de gotin eva nav xwe de hine şewir çê dikin dibêjin em ê hine Kurd wa bigirin. Ewil dibêjin bira 1000 2000 be paşî kêm dikin 50 kesî biryar didin. Em ê 50 kesî ê ku wî çaxî nav mesela Kurdîtiyê de li Kurdistana Bakur navê wan pêş bûn wa tespît dikin û navê 50 hebî ku tespît dikin ji wanaka serî de di meha qanûnê paşî de ya 59 de 40 hebî digirin. Dibine ew herbiye Stenbolê wa dixine hücra. Dûr hevalekê wa diçe rehmetê dimîne 39. Wextê ku dawet heqê wa de vedibe dehê din jî dixine navê. Yani hejmara wa werhasil 50 diqede. Lê 50 negirtî bûne. Evana 39 jê girtî bûne wî çaxî. Heqê wa de mahkeme ve wî çaxî ew rojnamanê Tirka ji va re gotine weka Tirkiyê em bêjin 49 49 kes. Ji ew 49 kes ku derketin ber mahkemê wengê ji Kurda re tiştekî baştir çêbû hinek fehmkirin hate kete pêş û bilhassa xwendevanê Kurda ji xwe şiyarbûn bi re dest pê kiribû û li ser vê meselê dirêj dirêj sekinî. Wê çaxê de ev Partiya Demokrat û nava wa û sîstemê jî ne pir xweş bû ew eskera. Werhasil di şêstî de weka em tev zanin 27 Gulanê de şêstî de ew leşkerî dest dane ser cunta hate ser sîstemê û Demokrat Partî çû. Piştî wê ku ev cunta leşkerî hat ji Kurda re dîsa tiştek nehate yani tu ferq çê nebû tu cudadûn çê nebû. Hinek girtiyê wî çaxî wa berdan lê mixabin girtiyê Kurda yek jî bernedan. Heta piştî wê sê roj çar roja 400 500 hezar insan gotin şêxin axanin welatparêzê Kurdan e wa civan birine ewkê birine Sêwasê li wir xam çêkirin. Werhasil di pey re 62 de ev Partiya Karkera ya Tirkiye Tirkiye İşçi Partisi tîp hate demezrandin. Hinek Kurd ketine wê. Di pey re 63 de hinek weşanê Kurda derketin. Ku hinek weşan derket ya li ser vê jî sekinîn. Ji wê yekê jî hinek dawe vekirin. 23 jî bûya we hatine girtin. 63 de. 65 de KDP hate demrazin. KDP Tirkiye. Mamoste li wê pêşiya wî de mamoste pêşiya wî de rêxistinekî bi navê KAK hatibû damezrandin. Ne ew pey wê re ye. Salek pê re. Ew 66 e. 65 KDP tê çêkirin piştî 65 de ku di nava tîpê de û nava va kovara de dengê Kurda ku bilind dibe Tirk ditirsin. Gelek biryara didin. Gelek ji xwe re ewka çê dikin. Lê mixabin çiqa çe pêş ve çe. Wê salê yanî 1966 hinek xwendevanê Kurda. Şeş heb weka ku ez zan bi navê wa endam tu zanî ez niz vêga nehate bîra min Elî Beyköylü Ahmet Xotan Reşo Zîlan yanî şeş heb heval û ew ku bîr çeko texmînan şeş hebin evana nav xwe de partiyek têne mezrandin. Ew partiya ku te got ew e PAK. Partiya Azadiya Kurdistan. Lê mixabin ew partî tu zaf zêde nabe lê li ber wa tişt û miştê ku ev Tirka çê dikin ew bîlasa ev nijadperestê Tirka wî çaxê ev Ötüken hebû Nihal Aslı wana ewanê nivîsandin çê dikir eva hevala li ber wê xebateka pir hêja dardan ji wê yekê ewana heta ew kakawa heye beleva kakawa ye wî çaxê Hodrî meydan. Di pey re hinek ew kê teleba hebûn wî çaxê şagirta li bajarê Stenbolê, Enqereyê li bajarê mezin digotin Kürt Talebe Cemiyetî. Yanî ji bo ew ka ji bo bajara li ser navê bajara. Ji wa jî 19 heftê ne ba hev. Ew û vê kakê bi hev re belavokek çê dikin û li ber va nejadperestê Tirka ne tişta çê dikin. Wî hawayî meriv digihîje heya 66. Esas mesela vê çaxî pir dirêj e lê feqet mesela me ku mitîng in ji wê yekê ez li virê bisekinînim. Yanî wextê em têne 66 a wî çaxî nejadperestê Tirka jî bi zaf pêşveçû bûn. Welatparêzî jî li nava Kurda de pêşve dest pê kiribû, pêşve diçû. Belê. Belê. Em em ama yekser bikevine ewkê yani pêşiya mitîngên ku we behs kiribû me li vir jî nivîsandiye 67 mitîngekî hema bêje wî hedefî wî armancî li Ferqînê pêk hatibû. Dikarî hinek behsa wî mitîngî bikî. Belê. Bi rastî wextê ku meriv dibêje mîtîngê wî çaxî ê 67 û ê 69 têne bîra meriv. Halbikî li 68 jî heta li hefteyê jî hinek mîtîng dîsa hene. Lê mixabin ê 67 û ê 69 li pey hev in nava sê meha de her yekê heft heşat çêbûne. Lê beriya va teva Mîtîngeka balkêş ya Farqînê ye. Ew ê na di 1966 de heştê Gulanê çêbûye. Navê wê ev ê ku anîbûne ekranê ew nebû. Neyse temam devam. Navê wê mîtîngê digotin petrol mîtîngî. Belê. Mîtînga neftê. Ji bo çi wî çaxî li Şelmo gundekî nêzî Xurtelan e. Neft derketibû, petrol derketibû. Îca zaf wî çaxî ev mesele mezin bû. Ew petrola wir ser wê borî çêkirin. Boriya ji Batmanê heya Îskenderûnê ê çêbikirina wê petrolê têxist nava boriya bivine Îskenderûnê. Esas ev mitînga Farqînê, ev mitînga neftê li ser vê yekê çêbûye. Îca ku ev mitîng ê ku li dar dixe wî çaxî ev partiya karkera ya Tirkî yanî tîp serekê Farqînê Mehdî Bîlîcî bûye. Wî çaxê Mehdî ew bernavkê xwe nekiribûye zana. Suad wê hingê na bernavê wî Bilîcî bû. Wî çaxî bi Mehdî û hine hevalê wî di nav hev de li Farqînê mitîngek li dar dixin. Heştê Gulanê. Bi rastî ev mitîng ê ku ketine mitîngê, ê ku lê axiftine, merê wextê ku dirêne Farqîn ciyekî pir balkêş e. Wextê meriv lê dirêne ne wisa hema ji xwe re çêbûye. Farqîn ciyekî girîng e. Hezar sal berê navenda Kurda bûye, navenda Mervaniya bûye. Welatê Bada bûye. Ji wê yekê 66 de heştê Gulanê de ew mitînga ku li Farqînê çêbûye pir tiştekî baş bûye, tiştekî mezin bûye. Di wê mitîngê de zêdetir ev partiya karkera yanî tîp zaf nav de tune bûye. Her mêdî serekê wê be jî zêdetir welatparêzê Farqînê û derûdora wê tê de bûne. Mesela însanê medresê ê olî zêdetir bûne di wê mitîngê de. Di wê mitîngê de însanekî Kurda seydayekî me. Hûn zanin ji çi dibêje. Bi çi awa însana şiyar dike. Dibêje gelê Kurd. Gelê Kurd. Kesek dînê we ji we nastîne lê mixabin wa nefta wa ji we distînin wa petrola we xistine boruya tîne Îskenderûnê. 66 de seydayekî Kurda vê dibêje. Wî çaxî zanin ko Kurd dînî re ji olîtiyê re ew ka em zanin. Ama divê kes dînê we ji we nastîne lê mixabin malê we, petrola we, madenê we ji we bistînin. Ji wê yekê ev mitîng di serî de pir girîng e. Ev mitîngê 67 di pey vê mitîngê re 14 15 meh paş re çêbûne. Îro Mehdî Zana li min geriya. Li geriya vê mitîngê sa kiribû li Swêdiyê ye. Tiştekî balkêş got. Got wextê me mitîng li dar xist, got me nizanibû ku ê hewqa mezin bibe, hewqa însanê wernê. Got ji Amedê, ji Hezo û bîlhasa ji Batmanê gelek însan hatibûn. Got me sa kir ku însan çûne nava Farqînê, çûne aşxana feqet kes pera ji wan nastîne. Got me vî îşî ji kesî re negotibû. Li feqet got me sa kir însan pir zêde bûn nava Farqînê de û gelê me, însanê me ku hûn mêvan in û ji wê mitîngê hatine em perê nan ji we nastînin. Îro min vê îro sa kir, îro Mêhdî got, kek Mêhdî got. Kek Mêhdî min pê re bernamekî çêkir. Di wî bernameyê de behsa tiştê wisa kiribû dîsa. Lê tiştek hêja ye. Belê. Yani wa mitînga de bi vir dest pê dike. Belê. Yani lê dirêne serekê va mitînga ê 67 69 ya 66 80 Gulanê. Ya Mêhdî vê jî dibêje piştî vê mitîngê mehek pey re li Amedê jî mitîngek jê dibe. Lê mixabin ew hîna dibêje hawakî din dikin. Ew Dabaxoğlu hebû wî çaxî ew hîna mitîngê bi hawakî din dike. Ew zehf bi ser nakeve. Yani duê sal de mitîngeka dijî heye li Amedê belê. Lê mitîngê 67 dîsa ji Farqînê dest pê dike. Belê dîsa ji dest pê dike. 15 mah di pey re li 13 Yani ji welatê me yani ji welatê Merwaniya. Belê demekî Mervanî bandoreka mezin li wî danê dane û der û dora wê ne Farqîn tenê der û dora Farqînê Amed jorê xwarê temamê Kurdistanê meriv bêje lê mixabin 80 Gulanê 66 de li mitîng li ew keçê dibe li Farqînê di pey re 15 meh derbas dibe dîsa li Farqînê çêdibe. Ew jî ya 67 de mitînga yekemîn e. 13 tebaxê de belê. Belê. Ew ê ew ê mitîngî kî amade kir? Çawa amade kir? Ji bo çi bû? Belê. Ez wê jî heme wê ji we re bêjim. Şiarê we çi bûn? Axafvanê we kî bûn? Bi rastî yine dîsa Mêhdî hebûye. Ewil amedekar Mêhdî, Niyazî Usta û İsmet Özcan bûne. Serî de. Ev her sê heval feqet qebûl nakin. Hinek pirsgirê derdikevin. Ji wê yekê amedekar paşî dibe Mêhdî Zana, Wêngehê nû ewka xwe degiş kiriye, guhartiye. Abdülkerim Ceyhan, Şêx Mahmûd Yeşil. Belê. Rehma Xwedê li her dua bêje Abdülkerim Ceyhan û Şêx Mahmûd. Ewana Mêhdî Zana re bi hev re ewana derxistine. Hazirî ewa kirine. Li gorî ku Mêhdî dibêje, dibê li gelek ciya me belavok bela kirin. Ne farqîne tenê tamamê dora qaza bajarokê Kurda Kurdistanê belê ji wê yekê ev mitînga 67 ya 13 tebaxê gelek gelek baş derbas bû. Dîsa dibêjin li gorî nifûsa Farqînê du qatê wê însan lê civiya bûne. Belê. Belê. Em karin ê ku tê de axivîne navê wan jî bêjin. Belê navê wan bêjin egem dikarin naveroka axaftina wan behs bikin. Meriv bêje gelek însanê me hê li dinyayê ne vêga me re ne hinek çûne rehmetê. Ê ku çûne rehmetê em rehma Xwedê li wan be û ê ku mabin emrê wan dirêj bin ji vir wiha de. Mehdî Zana, Tarix Ziya Ikincî, Ştîpê Nihat Sargin, Avukat Mehmet Ali Aslan ji Agriyê. Ji Qereqoçanê Osman Aydin, Sêwerekê Mustafa Döşeneklî, ji Bismilê Talat Înanç, Edîp Karahan Derkî, Nevzat Nas, Nevzat Saniş, Îskan Azîzoğlu, Îdrîs Sarıxan ew xet bû Sêrtî, Şemsettin Polat ji Wanê, Turgay Budak, Fevzî Dağlı ji Sêwerekê, Bahrî Qoçqeya, Saîd Pektaş ji Licê, Mehmet Şerîf Isı, Mustafa Karadağ, Mehmet Can, Mehmet Yağmur. Ê ku me tespît kirine di vê mitîngê de axiftîne, axivine ev kes in. Belê. Em em naveroka axaftinê wan nizanin ya jî em karin Yani naveroka wa bi rastî wî çaxî zêdetir bi tirkî digotin do ve güney doğunun geri kalmışlığı. Yani Tiştê ku dixistine pêş aborî dixistine pêş ya rastî wisa çaxî wisa bûn. Lê mixabin em tev zanin ku ev ya diyarî bû. Ev armanca diyarî bû. Ema armanca esas ya gerçek ne ev bû. Armanc welatperêziya Kurdê Kurdîtiyê pêş ve bivin. Yani xwestinê wa ji bo neteva Kurd bû aslında. Lê mixabin wî çaxî kesek belkî ji gorî şert û şûrta nikaribûn bêjin Kurd jî. Ne digotin digotin do. Ji wê yekê axiftina di geleka de hineka li ser navê bajara diaxivîn. Esa digotin Osman Aydin li ser navê Qereqoçan. Mustafa Döşenek li ser navê Sêwerek. Falan kes li ser navê Batmanê, falan kes li ser navê Sêrtê. Bûy hawayî her kes derdiket axivî. Yani di mitîngekê de carna 20 heb 30 heb însan diaxivîn. Wextê ku meriv naveroka we dirêne, naveroka we nêzî hev in lê feqet tev jî vê dibêjin. Dibê di nava rojhilat û rojava de ferq heye. Em bi aborî paş ve mane. Ji bo çi em paş ve mane? Bela ku em Kurd in ji wê yekê em paş mavane. Di serê mitînga de vê digotin û weka ku tu zanî gelek şiarê wa jî hebûne. Mesela di vê mitînga 66 de jî ya 67 de jî mitînga şiareka pir ewke ye, balkêş heye. Dibêjin petrol xûna me ye. Ciyê Rojhilat ne ciyê ewkê ye esker û komando ye. Ji xerbê re ji rojava re fabrîka ji me re qereqol. Gelek tiştê balkêş hatine gotin. Yani zêdetir vê mitîngê de ya ya Farqînê jî ya pey re jî li ser vê zêde sekinîne. Gelek însanê ku axiftinê xwe de li ser van mesela her kes axiftinê ku em bisekinin bi rastî gereka bi roja em li ser vê bikin. Ji wê yekê hema vî hawayê ez bêjim. Zêdetir em nikarin axiftina te va bêjin. Belê. Belê em em derbazê mitînga 19 Nîsanê bibin ê Agriyê. Na. Beriya wê mitînga girîng heye. Ya sisê Îlonê. Sisê Îlonê? Belê. Ya te îro jî ji min re şandibû ew ka ew axiftinê wan. Sisê Îlonê ya Amed. Belê. Ya, ya dudu ew e. Rêza wa ji wiha ye. 13 Tebaxê Silvan, Silîvan. Belê. Sê Îlonê Amed. 24 Îlonê Sêwerek. Heştê Cotmehê Batman û 15 Cotmehê Dêrsim û 22 Cotmehê Agirî û ya paşî jî 18 Mijdarê ye Anqara ye. Rast e. Bi Ya min lîsta xwe dinê nêrî ji bo Yûsa bû. Te lîsta şêst û niha rê dikin. Em behsa Amed em ê Amedê behsa. Mîtîng yani em xwepêşandan dibêjin esas mîtînga re. Li 13 Tebaxê li Farqînê dest pê dike. Ji dûr ve naçe ê nêzî kê dere Amed e. Sisê Îlonê yanî di pey re nêzî sê heftiyan. Sê hefte di pey re ev mîtîng gelek girîng e. Îro de kete destê me ew mehkeme ku band çêkirine di va banda de axiftinê va hevala te va hene. Ya sê Îlonê. Divê de amedekar kî ne? Amedekar Talat Înanc e. Amedekar Necîp Başak e. Mehmet Şerif Isı ye. Mustafa Qeredax e. Wisa xuya dikin. Evana amadekî ew dibin komîte. Yani ê ku hazir kirine, amade kirine ew in. Lê axeftvan divê de gelek in. Bi rastî di vê mîtînga Farqînê de jî ya Amedê jî sê grûbê însana hebûne li virê de, va mîtînga de. Yek jê ji xwe ev grûba tîpê bûye. Ê weka Niyaz Sargin, ê weka Tarık Ziya Ekinci. Ew ji Partiya Karker a Tirkiyeyê ew bûn. Hinek ji welatparêzê Kurda bûne, der û dora KDP'ê bûne. Hinek jî xwendevanên Kurdistanê bilind bûne. Heta em karin bêjin ê çara jî hinek karker û esnafê Kurda bûne jî. Di va axiftina di wextê ku meriv dirêne, ji va her ser çar beşa jî însan hene. Yani însanê ku di va mitînga de beşdar bûne yan axivîne yan alîkarî kirine ne weka ku hinek însan dibêjin ne şagit tenê ne ne xwendevan tenê ne. Heta zêdetir xwendevan li va mitînga de kêm in. Ê zêde gelê Kurd e, esnaf in û karker in. Axivtvan kî ne? Em navê wa dîsa bêjin. Ew dîsa li wê gorê meriv kare hene şefan bike. Li der û dora tîpê Tarık Ziya Ekincî bû dîsa. Ew hîn xwe miletwekîliyê Amedê bû. Kemal Burxay bû. Avukat Kemal Burxay ew nêzî ew jî tîpê de bû. Saîd Elçî serekê Partiya KDP bû. Cahît Ülgen, Edîp Karahan, Avukat İdris Arıkan ew çaxê li Sêrtê bû, Îskan Azîzoğlu, Hüseyin Kiraz, Hasan Akkuzu, Nurettin Yilmaz Cizîrê, Yahya Bozkurt, Abdulkadir Yazıcıoğlu, Mehmet Şerif Isı, Talat İnanç, Turgay Budak, Mustafa Düşünekli, Adil Rastgeldi, Yunus Kavak, Tahir Ökten, Necip Başak, Bahri Koçkaya, Nevzat Nas. Wextê ku ez bêjim Nevzat Nas ez ê li vir deqaqê bisekinim Kek Mîrza. Nevzat Nas di va mitînga teva de ewî ew dikir. Yani di serî de ewî axiftin digot û telgrafê gotan jî ewî dixwendin. Û carna jî helbest dixwendin Nevzat. Nevzat kî ye? Nevzat va mitînga teva de heye. Ê 67 de. Lê mixabin ê 69 de tine. Nevzat Nas. Ew îna Stewrê ye. Yani qaza Mêrdînê Stewr. Bêjin Tirkî dibêjin çi cêra Stewrê re? Nizanim. Em Kurdiya wî dibêjin. Em Kurdiya wî dibêjin Tirkiya wî dev jê berde. Kurdiya em zanin Stewrê dibêjin jê re nêzî midyayê vir de. Ji wê qezayê ye. Malbata wî ji alê bavê xwe ve Ereb e, alê diya wî ve Çerkez e. Lê mixabin wî çaxî nav van mitînga de însanekî pir balkêş e. Helbesteka wî jî hebû, heta wê helbesta wî jî cihekî peyda kir. Di pirtûka min de ew helbesta wî jî heye. Wî çaxî hê lîsê nû me xilas kiribû. Yani xortekî 16 17 salî bûye. Feqet gotin wextê ku ewî dest pê dikir, wextê mîkrofon da destê xwe, digot coşeka mezin çêdibû. Nevzat Nas. İca di va Nevzatekî me yê dijî heye. Nevzat Saniç. Kurê Feqe Hüseyin. Belê. Ew jî di va mitînga de lê Sêwerekê yê Batmanê yê Farqînê li wa dira li ciya axiviye. Lê feqet mixabin li vê mitînga Amedê ya 3 Îlonê de Nevzat Saniç neaxiviye. Ew wî çaxê emrê wî yani çiqas bûye 11 12 salî bûye Nevzat Saniç. Lê mixabin Nevzat Nas ev ê ku mitîngê dar dixist ew îna yani 18 12 salî bûye lîseyê nû xilas kiribûye û bêjin ajîtatorekî pir zane bûye ji wê yekê bandora wî gelek mitînga ye gereka meriv wê jî bêje. Belê mitînga Amedê yani bi rastî dibêjin weka ku me ew kiriye dibêjin 20,000 însan kesa ketibûnê feqet ew dadgehê de ew gawa de ya gotine 3500 kes. Ew wisa gotiye. Lê weka ku em zanin nêzî 20,000 kes li vê mitîngê civiyane mitîngeka pir mezin bûye ya 3 Îlonê li Amedê. Belê. Em werin 24 Îlonê. Belê 24 Îlonê hema ji Farqînê ji Farqînê birê ketibûn. Hatine Amedê û çûne Sêwerekê. Ya siya Sêwereke 24 Eylûnê yanî di pey re 23 heftê dîsa di nav re derbas dibe. Ev mîtîng jî pir balkêş e. Amedekar Mustafa Duşeneklî, Cemal Karahan, Hamza Kaynak. Ya li vir gerek em behsa Mustafa Duşeneklî jî bikin. Elbet. Ew jî însanekî pir balkêş e. Mustafa Duşeneklî mîtîngê 67 de heft mîtîng hene. Her hefta de jî ew ketiye va mîtînga. Mustafa Duşeneklî. Ya Ankara ya Dersimê jî daxil. Tarık Ziya Ekinci dibêje ez ya Ankara'yê neketime lê feqet Mustafa Döşenekli tamamê mitînga de hebûye û tamamê mitînga de jî axiviye. Li Farqînê jî, li Amedê jî, li Sêwere, ji xwe ji Sêwereke ye. Û ca Mustafa Döşenekli wî çaxî, ew jî esas meslekî îşî wî, ev gerî terzî bûye. Li Sêwerekê rojnamevanî jî gotin dikir. Û însanekî nexwende bû jî pir. Yani belkî mekteba yekemîn xilas kir be ew xas. Lê mixabin mîtîngê 67 de ji kîja hevalî meriv dipirse navê Mustafa Döşeneklî didinetî. Ew jî pêşe sal berê li virê li Mêrsînê çû rehmetê. Însanekî sifeya mîtînga de pir emeka wî hebûye. Kî axiftiye li ewkê li mîtînga Sêwerekê weke ku em zanin dîsa Tarık Ziya Ekincî. Divê de ew cudatiyek heye Behîce Boran wî çaxê ku li Urfayê wî kiribine miletvekîlî ew jî diaxive. Saîd Elçî dîsa heye, Îdrîs Arîxan heye, Kemal Burkay, Îskan Ezîzoğlu, Mustafa Döşeneklî, Abdulkadir Kadir Ağagil, Ahmet Xotan, Davut Özcan, Bahri Koçkaya, Kemal Fevzi Bilgin, Sadık Eren, Cavi Coşkundur, Hikmet Buluttekin yani Çeko, Nevzat Nas, Nevzat Sanıç. Dibêjin di vê mîtîngê de wî çaxî milletekî Urfayê Kemal Badilî hebû. Ê ev yê di Türkiye Partisi jê re digotin. Divê wî çaxî Kemal Badilî jî li wir bûye mîtîngê lê feqet neaxiviye. Belê. Em wê malûmatê jî zanin. Belê ya Sêwerekê 24 Îlonê wisa bûye. Belê em têne Batman. Belê. Îca di pey re 8 Cotmehê Belê. Vê carê em çine Batmanê. Ev mitîng jî yanî gele hevala min ser va mitînga ez ê ku îro li dinyayê ne îro nav me re ne gotine mitîngeka pir balkêş jî ev e. Qelebalxa ku wê çaxê li Batmanê çêbûye rojeka xweş bû digo 8 cotmeyê. Wî çaxê însanekî pir hêja bû ji Farqînê bû navî Mala Abdulkerîm Ceyhan. Ê Batmanê amedekarî serî de ew bûye. Yek eczacî hebû Heydar Ezîzoğlu yek jî ew bûye. Îhsan Ekincî hebû. Em cê re dibêjin Îhsanê malê gir. Welatparêzekî pir mezin hêja bû. Ew tê de bûye. Sabrî Yildiz. Evîna îşê wî qesabî bû Sabrî Yildiz. Pey re dede xwe were demezan dûr de jî heye. Îbrahîm Remanli ew ji va ew kê bey Batmanê Remanliye ye. Ev pênc heval amade kirine, amadekarî kirine. Di vê mîtîngê de tiştê balkeş hene. Ez dîsa axiftvana bêjim pê re ez ê hene tişta dî bêjim. Tarık Ziya Ekin dîsa ye. Beyîce Boran hatiye vir jî, li vir jî axiviye. Mehmet Ali Aslan. Avukat e, însanekî pir rêja ye, ji tîpê de ye û dîsa li vir hebûye. İdris Arıkan, Tahsin Ekinci, İskan Azizoğlu, Doktor Mehmet Siraç Bilgin hebûye divê de, Davut Özcan, Haydar Koyuncu, Cemil Akgün, Tahir Sakin, Haydar Azizoğlu, Kemal Bandırlı, Abdülkerim Şerefan, Mustafa Düşenekli, Münir Öztürk, Hakkı Yücel, Veysi Baykara, Nevzat Nas, Nevzat Sanıç. Evana êk axiftine. Lê mixabin wî çaxî ev însaneke bû yew digotin Şadî Alkılıç çepê Tirka. Ew wî çaxî li wirê li sürgünê bûye. Wî koçberî wir kirine ciza da bûne herhalde. Li Batmanê bûye ew jî ketiye vê mitîngê. Lütfî Baksî behsa vê kir. Lütfî Baksî di vê mitîngê de hebû hazir bûye. Hasan Buluş ku em paşî em ê brûsk wî de naskirin Dêrsimî ew jî di wê mitîngê de bûye û Kemal Badilli jî dîsa. Milletvekilê Urfayê li vê mitîngê de hazir bûye. Lê mixabin eva her çar navê paşî ku gotine ewana neaxivîne. Di vê mitîngê jê zêdetir li ser neftê sekinîne. Batman weka em tev zanin navenda neftê bû. Refîneyek çêkiribûn lê mixabin biçûk bû. Îca petrolê dibirine İskenderunê, dixistine tankêra, dibirine Stenbolê, İzmîtê, dibirine İzmîrê Alî Axayê. Ji wê yekê gelek însanê me ji vê aciz dibûn, ji wê yekê li vê mîtînga Batmanê de li ser vê jî pir sekinîne. Belê ya Batmanê jî wisa bû. Feyaz Ekmen li wê Feyaz Ekmen di têbiniyek wê heye li wê dibêje dibêje eynî di wî demê de eskerên Tirkiyê li binê Batmanê li wê cîkî nîşan dike li wê tetbîqata dikirin bi cilê pêşmerge. Rast e. Divê ez şahidê wî tiştî me. Dua çaxa de ye. Belê. Ya rast e, wî çaxê em li zanîngehê bû, ez bi rastî ez Stenbolê bûm. Biborînin. Û û Eyüp Eyüp Arab Eyüp kek Eyüp jî dinivîsîne dibe li Diyarbekirê ê ku xeber dan piştî Diyarbekirê rengê mitînga guherin. Yani rengê siyaseta mitînga, riyê mitînga guherî. Dibê ber kurdayetiyê ve çû. Ez wî bêjim paşa devam bike. Eh. Belê belê serê mitînga de vêga mer nava axiftina dirêne di serî de dibêjin Doğu halkı piştî nav axiftina xwe de dest Kurdîtiyê dikin. Dibê ji bo Kurda wiha çêbû Kurda wiha çêbû. Bi rastî wî çaxî li gorî şert û şurtê wî çaxî axiftinê gelek balkêşe ne. Ku meriv wiha dirêne heqîqeten welatparêzî şiyarbûn wî çaxî hebûye. Lê bi rastî ev mitîng gelek bandora we ser çêbûye. Yanî li Batmanê, li Farqînê, li Sêwerekê ji nifûsê wa bajaroka zêdetir însan ket çûne ketine wa dira. Ji wê yekê pir girîng in. Ne wisa weka weka em îro dibêjin mîtîngeke waqê çi ve ne wisa ye. Ku meriv lê dirêne pir ewana girîng in. Û û ew tê de dixuyê ku ji piştê mîtînga Diyarbekirê axaftinên Kurdî zêde bûne di nav mîtînga de. Belê, belê, belê. Mesela di van mîtînga de, mîtînga Sêwerekê de, belkî me ji bîra kir negot, di wir de Faîq Bucaq rehmetî hê zû çûbû, hê nû çûbû rehmet li 66 de, 65 de, 67 de ev mîtîng çêdibin. Wî çaxî helbesteka wî hebû. Belê. Ey Rebîyo navê wê. Ne nan e, ne dan e, ey Rebîyo hevqa Kurd û Belaşkutê dest pê dikir. Di van mîtînga de vê helbestê dixwendin. Mesela mîtînga Batmanê û ya Farqînê Mehmet Alî Aslan helbesta Edo Dêran xwendibû. Edo Dêran yekî hevalekî Qarsî ye hinek şîrî wî balkêş hene ew em di bira bûn derketin serê çiya destevala lê mixabin çiya nebê bext bûn hîna jandirma. Helbesta gewsa dirêj hebe di van mitînga ev jî dihat nexwendin. Batmanê de jî Batmanê de jî Nevzat Saxniç di dawiyê de helbestek xwendibû. Belê Nevzat Saxniç axiftin giriye yani helbestê zêdetir ew axiftin giriye Nevzat li Batmanê belê belê. Na ê Batmanê dibêjin dawiyê de şîrek helbestek xwendiye. Dibe. Ez hevalekî dî dibe min li Batmanê de bidê min me helbest xwendiye dibêje. Belê. Mîtînga me pênca. Ya ku meriv lê dirêne kek Mîrza 8 mehê Batman. Hefteyek pey re 15 mehê Dêrsim, hefteyek pey re 22 mehê jî Agirî. Belê. Were ya Dêrsim. Mamoste di van mitîngên pêşî de Elî Bey Köylî tune bû. He? Elî Bey Köylî wek axaftvan tune bû di van mitînga de. Yani weka ku min dîtiye min serî de 66 de nava paxê de Elî Bey Köylî hebûye. Na mitînga de dibêjim wek axaftvan. Nava mitînga de weka ku em dirênin tune bûye. Ya Ankara'ya gereka hebe ew jî hinek pirsgirêk derketine em ê behsa wê bikin. Belê. Mitînga Dêrsimê jî mesela wê wiha ye. Weka ku em zanin xwe amedekarê serî de Kemal Burkay ye. Belê. Ê duwa Kalman Yüksel'e ê siwa jî Hasan Aygün e. Ev sê kes amedekar bûne. Îca kek Kemal di bîranînê xwe de dibêje basa vê mitîngê dike. Dibê dewletê ji me re gelek zehmet derxist ku em vê mitîngê çê nekin. Got heştê mehê îca bi serma dest pê kiribû li Dêrsimê 15 mehê 15 cotmehê. Belê. Hêdî hêdî em civiyan Lê feqet coş û morala me ne weke Amedê û Farqînê û Batmanê û Sêwerekê bû. Got wisa em sekînî bûn ku min rihênd ku wa du heb otobus bi ewkê ve hatin bi Dêrsimê ve. Û di serî de Mustafa Döşeneklî ku ji ti tiştî natitirse wextê ku Mustafa Döşeneklî û hevalê xwe û her du otobus ketine Dêrsimê got coşeka mezin çêbû. Heya wî çaxî kesê ku nehatine mitîngê jî hatin ketin mitîngê. Û ji wê yekê mitînga me nêzî 3000 însan lê civiyane. Di wê de jî Tariq Ziya Ekincî dîsa axiviye, Alî Qarcî axiviye, Kemal Burkay ji xwe, Şaban Erîk ji tîpê, Kahraman Ataç, İsmail Keskin, Dursun Söylemez, Bahri Koçkaya, Mustafa Düşenekli, Sabit Eren, Kalman Yüksel, Erdel Ejdel Cînelî. Ê ku di vê mitîngê de axiftinenî ev xuya dikin. Belê. Em têne Agiriyê. Çawa? Em têne mitînga Agiriyê. Belê, mitînga şeşa ya Agiriyê ye. Ev mitîng ji vanê pêncê berê piçekî cudatir e. Ji bo çi em piçekî ku dûr e, em bandora çepîtiyê li ser vê mitîngê zêdetir heye, weka ku heval dibêjin. Tarık Hazê ku amade kirine ji xwe em zanin kî ne. Doktor Nacî Kutlay, Avukat Mehmet Ali Aslan. Serî de ew her du hevalê hêja hazir kirine. Ji wan re jî pirs pirsgirêk derketine ku vê mitîngê şê nekin. Mesela wî tur dû vidirêj e. Tarık Ziya Ekincî, Mehmet Ali Aybar, Beyîce Boran birêne ku me van ava dirêne tîp li wir bûye. Nacî Kutlay, Mehmet Ali Aslan, Kemal Burkay. Ev her şeşî tîpê ne ne. Turgay Budak, İsmail Keskin, Ahmet Aras. Belê. Ji xeynî va di vê mîtîngê de tiştekî balkêş heye. Mehdî Zana jî di vê mîtîngê de heye. Ne axiviye feqet heye. Mehdî Zana û Doktor Nacî Kutlay dibêjin me di vê mîtîngê de cara yekemîn me İsmail Beşikçî dît. İsmail Beşikçî wê çaxê wê demê li Erzuromê bû, li wir bû. Asistan bû. Ketiye nava vê mîtîngê ya Agiriyê. Hem Doktor Nacî dibêje hem Mehdî Zana dibêje. Me İsmail Beşikçî di mîtînga Agiriyê de 22 cotmeha 67 de. Bi rastî Têkiliyê te têkiliyê te Doktor İsmail Beşikçî zaf e te jê nepirsî ka çûbû wê ya neçûbû wê. Belê. Çûbû belê ben em daima bi hev re ne. Weka ku hûn zanin ez di heyeta mütevellî heyeta Vakfê de me. Ev bi sala ez û Beşikçî em bi hev re çûne Amerîka çûne Almanya li va digerin. Carna behsa wê dike bi rastî. Yanî li wirê Doktor Nacî dîtiye, Mehdî Zana dîtiye. Va mitîngê 67 de ew li ser vê pirtûk zanî çêkiriye. Do mitîng tene analîstî. Lê feqet gele heval dibêjin me cara yekemîn İsmail Xoca li Agiriyê 22 cotmeyê 67 me dîtiye. Pey va şeş mitînga mitîngeka pir cuda ye û balkêş e li Enqere çêdibe. Belê. Ji mijdarê. Eva jî plan eva jî planûma wan herhalde. Zanî bi rastî ser vê meselê vê meselê baş zane Ruşen Aslan e, Alî Beyköylü ye û bîlasa jî Nezîr Şemîxan wana ne ew grûb in. Lê mixabin mesela vê mitîngê pir dirêj e. Ev mitîng ne li Kurdistanê ye. Li Ankarayê çêdibe. Yanî ji va heft mitînga Ev mitîng ne li Kurdistanê hatiye çêkirin. Komîte ewil de, komîta yekemîn de navê wa ji we re bêj bi ku çawa çêbûye. Di komîtê de Rûşen Hasan serek bûye. Cemal Saygili hevalekî Bedlîsê ku em nas dikin. Servet Güneş, Kemal Aras jê re digotin Mawo Kemal, Nezîr Şemîkanlı, Özgün Nas û Ziya Karahan. Özgün Nas jî kî ye zanin? Birayê Nevzat Nas ew ê ku me mitîngiya me digot axivî birayê wî ye, birayê wî mezin e. Ê mixabin hinek pirsgirêk derdikevin ev komîte xwe dikişîne paş. Yanî dewlet herhalde destê dewletê nava vê mîtîngê tê xuyakirin. Gelek heval xwe dine paş mesela Rûşen Aslan, Cemal Saygili vana xwe dine paş. Îca komîteyeka din çêdikin. Ev komîte jî ev in. Mehmet Siraç Bilgin, Nezîr Şemîkanlı, Özgün Nas, Ziya Karahan. Yanî komîta duyemîn. Belê. Di vê mîtîngê de pir kêm însan hebûne. Gelek xwendevanê Kurda jî neçûne vê mîtîngê. Yanî di heqê mîtîngê de tiştê ne baş e hatine gotin. Dîsa jî ê ku axifîne ev in. Siraç Bilgin ji xwe ew serî de wî hazir kiriye, amade kiriye. Nezîr Şemîxanlı tê de bûye. Mehmet Demir ew jî hevalekê hêja bû çar Ehmed Evega. İbrahim Şahin, Özgün Nas, İskan Azizoğlu, Fikret Arıkan, Ziya Karahan, Mevlüt Özarpacık, Mehmet Esat Aslan, Mustafa Düşenekli, Tahir Kızılkaya. Wate merv li vir dirêne, tîp jî li vir pek tine. Dirênîn, tîp li vir tine. Tîpê xwe daye paş ji vê mitîngê. Ji wana Tarık Ziya Ekinci jî di vê mitîngê tene de tine. Yani gorî ku Tarık abi dibêje, dibêje ji va heft mitînga, mitînga ku ez neketibê ev tenê bûye. Dibêjin dora hezar însanî ancak civiya bûye. Nabêje çima neketiyê? Ê dibêjin ev mitîng pey wê re dewletê destê xwe xistiye tiştekî baş çê nabe. Wisa hatiye gotin. Rûşen abê li ser vê bi rastî Rûşen Hasan dirêj dirêj li ser vê meselê sekinî. Dirêjî behsa vê meselê kiriye. Mixabin berdewama va şeş mitînga ye lê cuda ye. Ji va her şeş cudatir e. Belê me mamoste me mitîngê xwe xilas kir, me wextê xwe jî xilas kir. Vallahi yani me acele acele hene Na na zavrim bû, na na zavrim bû, me wextê xwe jî xilas kir. Eger pirs hebin bira heval pirsa bîn werin dibêje yek bi Tirkî pirsiye tişna bînin ekranê ez ê Kurdiya wî çêkim. Divê dere de ha. Tu dikarî bixwînî? Belê. Belê. Di van mitînga de rast e tesîra Berzanî hereketî heye ya tîpê heye. Lê mixabin ew ka bandora Doktor Şivan tevgera wî hereketa wî hê wî çaxî çê nebû. 67 de ew hê bi KDP'ê re bû, hê bi re hene şêwir dikirin. Yanî ew Doktor Şivan û hereketa wî ku vê paşê were çêkirin, ew hêna di pey re ye. Evana me ji xwe berî hengê jî got, çar beş hene di nava va mitînga de, tev tê de ne. Yanî şepê Kurda heya olê olê Kurda, medreseya ê ku medresa de bûn, ew jî ware bûn. Wî çaxî dem wisa bû. Bi rastî ê ku di rêça Şivan de bûne, Doktor Şivan de bûne, di van mitînga de hebûne, lê mixabin hereketa Doktor Şivan wî çaxî tine bûye. Bersiva wê bidin. Belê mamoste em hatin dawiya bernama xwe îro. Eger tiştekî wek noqte paşî da bêjî kerem ke. Mitîngê bilhassa ê 67. Ev yanî xwe pêşandan em dibêjin va mitînga pir pir girîng in. Eger şiyarbûn li Kurdistanê piştî şêstî, hefteyî, heşteyî û notî çêbûbe, bandora va mitînga pir pir zêde ye. Coşeka pir mezin li Kurdistanê çêkiriye. Wextê ku meriv kûr li ser vê bisekine, zêdetir va axiftina jî birêne, meriv belkî qîmeta wî zêdetir zane be. Bi rastî li gorî vê wextî me behsa we kin kin. Em karin li ser mitîngekê tenê bi siheta bisekinin. Yani ez dixwazim însanê me, cihanê me, cihan bîlasa van mesela zanibin. Dîrokaka nekevne, nêzîk e yanî. Yani şêstî vir de ye. Meriv va zanibe ku zanibe çi çê bûye ku ev hişyarbûna Kurdîtiyê. Bandora va pir li ser bûye gerek merivê zanibe. Silav û rêz her kesî re. Belê ji xwe ji xwe ey ku bixwazin dirêj dirêj jê agahdarî bigirin we pirtûkekî dirêj li ser wî nivîsandiye. Kek Eyüp tiştekî dibêje rast e axiftina Edîp Karahan ya Amedê pir pir girîng e. Axaftineka pir dirêj e, pir balkêş e. Min di pirtûkê de dirêj dirêj nivîsandiye. Însanê bêtirs Edîp Karahan xwe li ber bejna xwe li ber tewînim û rehma Xwedê lê be. Edîp Karahan Belê mamoste. Axaftineke baş kiribû li Amedê. Belê em ê em ê dewama bernama xwe hefta pêşiya me dîsa beşa dudiya em ê ji dewam kin temam bikin. Eger hinekî hinekî beşdarê me bînerê me nekarîne pirsê xwe niha bipirsin ya jî tişt ku paşê hate serê wan bira hazir kin ew çax werin cardin bipirsin. Em gelekî spasê cenapê te dikin ku te me neşkênan tu hatî eva 50 deqey zêdetir em hev re vî bernameyê dimeşînin û em ê amade bin ji bo bernama pêşiya me çarşema pêşiya me eynî di heman demî de û carek din spas ji bo we û bi hêviya hevdîtinê hefta pêşiya me. Berê bînerên Çarpel Medya îro jî em bi mijarekî giring nêzîk di dîroka me de em bi hev re bûn û me nîvê wî bi qasê ku me karî li gor saeta xwe li gor dema xwe me nîvê wî behs kir nîvê dinê jî dê çarşema pêşiya me di heman saetî de û bi dîsa rêzdar Celal Kek Celal Temel va dîsa em ê bi hev re bin. Encama jî bisekinin bi rastî encama wê paşa wê çi çêbûye çi jê derketiye em ê ser wê jî bisekinin. Belê belê em ê em ê bi dirêjayî behsa wan tişta bikin û bimînin di xêr û xweşiyê de êvara we bimîne xweş ji bo we hefteyekî xweş û şad hêvî dikin bi xatirê we. Xatirê we êvar baş.